دەم باش ئەمێ ئەوان ساعتان ژوارە بدەین خۆیاکردن و تەلەڤیزیۆنên حکوومەتێکی بۆ پارتیان تەرخانکردنە وەکو پروپاگەندەیان خوا تێدا بەڵاو بکەن. ئەنجومەنە بلندا رادیۆ تەلەڤیزیۆنên تورکیا RTUK و چاودێریە سازیان ڕاگەیاندنێ لە تورکیە دیکە ji bo hilbijartinên Tirkiyê dem ji bo partiyên bejdar di hilbijartinê de destnîşan dike ku têda propagandeya partiyên xwe bikin. Li gora vê de te saziya TRT demên cuda ji bo bernameya partiyan veqetandine ku ev demên hatine veqetandin jî bi vî awayî ne. AKP 30 saat, CHP 5 saat û MHP saatek û 10 xulek, HDP jî tenê 18 xulek jê ratine veqetandin ku ev jî bûye ciyê rexnegirtina HDP ku li gora pêwîst dem jê re terxan nekirine û zêde dem ji bo partiya deseladara AKP dana li gora ku wê saziyê çavdêrî kiriye demê 12 kenalên din yên ser bi hikûmetê jî bi vî awayî ne. Erdogan weke serokkomar ku li gora yasayên Tirkiye qedexeya serokkomar têkeve nava pirsên siyasî demê hilbijartinan de dibe bê alî be lê 138 saat di 12 kenalên Tirkiye de axiviye. AKP 238 ji bo bernameyê wê hatine terxankirin, CHP jî 21 saat û HDP jî tenê 6 saat ku wek tê zanîn. Serokê HDP Salaheddîn Demirtaş ji bo hilbijartina serokkomariyê jî TRT rexne kiribû diyar kiribû ku TRT haber cudahiyê di navbera lîsteyan de dike demê ku ji ber endamê serokkomariyê de jî di hilbijartina borî de hatibûn veqetandin gelekî kêmtir bûn. Ya Recep Tayyip Erdogan ku bûye namzedê AKP û niha serokkomara 8 saat û 2 xulek jê re hatibûn veqetandin û tê gotin ku zêdetir jî divan kenalan da axiviye. İkmeleddin Ihsanoglu 2 saat û 53 deqeyan axiviye û Salaheddîn Demirtaş jî tenê saatek û 24 xulek jê re hatibûne terxan kirin. Herwa duê pêvajoya hilbijartinê serokkomariyê de jî civata bilinda hilbijartinan yesekê cezayekî mehekê dabû TRT Tirkiye ku di weşanên xwe yên sê rojan de bi qasî 5 saat û 26 deqeyan cêdabû Erdogan û nedabû endamên din. Yesekê wê demê ji bilî 7 caran rawestandina weşanê 25 ceza jî jê re vebirî bûn.